Tîhnî me. Wer da me bibînî şeh û rêzanê evînê. Zanî çi ye daxwaz me ji vê hatin û dînê. Gazinde dikin can û ciger gazî û qêrîn. Giliyê te dikin ey sebebê nal û girînê. Xencer te li dil xistiye ey xwînxwar û mêrkuj. Maçek ji du lêvên te ye dermanê birînê. Hacet çi ye nazî û ji sazê çi dixwazî? Wer guh bide carek tu li vê nal û enînê. Carek tu bixwîne şeh û rêzanê ciwanan. Nama ji te ra ku me nivîsandî bixwînê. Cana, te nevêtin bimrim zû were ser min. Lê ger te nebînim dimrim ez ji nedînê. Tîhnî me, dizanim qedehek mey ji lebên sor ew dil me diparêzî ji vê sohtin û tînê. Mizgîn ji me re hat ku şêrîn tê te civan im. Min can û ciger daniye ber pê te şirînê. Her çî ku binasî te bi dîdarî û rindî, guh nadî bi carek li xec û zîn û şirînê. Sed zîn û şirîn û xec û dilşah û perîşan, xemla xwe çirandin bi girî nalîn û şînê. Destbestiyê dergahê te ne sed Mem û Ferhad, bêzîn e ji vê dewlet û vê saxî û jînê.